Silav û rêz, ez wek Çinar Ehmed wek jinekê di PYD de cihê xwe digirim di navçeya Çelaxe de. Pirsa me ya îro ji bo Yekîtiya Kurda ye. Ji ber yanî ji her tiştî niha ji her tiştî lazimtir, ji her tiştî pêwîsttir îro pêwîstiya me bi Yekîtiya Kurda heye, yekbûna Kurda. Yanî ji bo çi meselen heta ku niha meselen ev derfeteke ji bo me Kurda, derfetekî dîrokî ye. Yanî ku em vê carê jî em wek hêz, em wek meselen hêzên Kurda yan wek Kurdên derve jî wek Başûr, wek Bakur meselen ku em karibin alîkariye meselen em karibin pişta hevdû bigirin yan em karibin meselen bi hev re bin. Divê em dîrokekî Kurdî ye ê vî vî di vî serdemî de dest pê kiriye wek em dibêjin şerê cîhanî a sêyemîn e. Yanî ji bo yî Kurda derfet e, ji bo yî xasan di Rojhilata Navîn de ema yê herî muhim jî ji bo yî Kurdan e, yanî Kurd ku karibin cihê xwe bigirin. Pêwîst e li ser me Kurdan pêşî çi bikin wek partî me yê Kurda yan wek hêzên Kurda, Kurdê me yên ji derve jî divên Kurdê me bi tu aliya ve yanî ew Kurdên me yên ku heta niha nehatine cihê tensîqê û nehatine lev nerûniştine divê bi tu aliya ve newne girêdan. Bi ti derî dî re meselen newne rûnandin. Yanî hemşî divê em bi xwe bi xwe di civîna xwe de em pişt bi hevdû bigirin. Wek hêzê me, wek meselen îdareyê me. Yanî divê em baweriya me bi hev hebê. Wek partiyê me yê Kurda. Wek serekî yê dî jî ez dibêjim yanî wek hêzê me yê Kurda jî yanî me gelek tiştên pêngavên baş avêtine di vir de di Rojavayê Kurdistanê de. Ez bi hêvî me ku wek partiyê me yê Kurda jî em karibin Di demeke nîzîk de em karibin di çend tiştên nîzîk de em karibin em li kom bibin. Em nîqaşatê meselen em dizanin ku gihaya astekî baş astekî baş de derbas bûye ke wek îdariyen em dizanin yanî gelek tişt nîqaş hatine kirin yanî pevre nîqaşatê baş çêbûne tiştên baş hatine encamdan. Em hêvîne ku tiştê ku mayî jî ew jî werine temamkirin û xilaskirin yanî ev tişt temam bibe. Xwesteka me wek wek civak, xwesteka me wek civak ji her partiyê me yê Kurd, ji her partîkekê û ji derveyî jî ne ji Rojava tenê, ji Başûr, ji Bakur, ji Rojhilat yanî her ji derve jî ji bo yî piştgiriya Kurda yanî em hemû yek bin, em hemû piştgiriya hevdû bikin û hêzên me bi tu aliya ve negirêdayî bin. Yanî welatperwer bin, welatparêz bin, di di welatê xwe de karibin bi kurdiyetê ve girêdayî bin û ne bi ti hêzînî ve girêdayî bin. Navê min Dilbirîn Tacudîn e. Hem weke endamekî Partiya Yekîtiya Demokrat PYD û hem jî wek wela hemwelatiyekî di Rojava de ku ez jiyan dikim. Dema ku şoreşa Rojava dest pê kirî, Bûyer hemû li ber çavê me ne. Gelek êrîş li ser me hatin kirkirin bi armanca qirkirinê, bi armanca tinekirinê û gelek komkujî li ser me hatin meşandin. Weke gelê me yê Rojava gelekî êş me kişand. Tevlî ku çiqa berxwedanî hat kirin, çiqa me şehîd hat danîn, lê tenê îro ya ku xelasiya me ku ji va komkujiya dikê, ya ku armancê ku kesên ku êrîşî me dikin îro bi cih newê, Yekrêziya yekrêziya gelê me yê Kurd e. Îro tenê bi yekrêziya gelê me yê Kurd em dikarin hebûna xwe bidin xuyakirin û yan jî em karin berxwedaneke zêdetir ber xwe bixin. Lê mixabin dema ku îro yekrêziya gelê Kurd nayê çêkirin, dîsa dikeve ber bercewendiya dijminê gelê Kurd e. Dijminê gelê Kurd yê ku dixwazin îro me tune bikin. Dîsa bi armanca va tişta jî dîsa em nakin yekrêziya gelê gelê xwe yê Kurd. Hinek partî hene. Hinek partî hene ku girêdayên xwe dîsa bi dijminê gelê Kurd re ne, dîsa hevdîtinê xwe bi dijminê gelê Kurd re ne û dîsa danûstandinê xwe bi dijminê gelê Kurd re ne. Ev jî dibe sedemek ku em nekin yekrêziya gelê xwe. Niha weke partî hene, partiya hene kesê hene dema ku rûniştinê wa li Enqera bin, dema ku rûniştinê wa bi îtîlafê re li Efrînê te dagirkeriya Efrînê re têne rûniştin li Efrînê. Ev sedemek e ku nagihne yekrêziyê jî. Îro em berî ku em endamê partiya bin, em weke hemwelatiyê Rojava, daxwaziya me ji hemû partiyê ku li Rojava jiya dikin, bila îde bi êşa gelê me behsin, îde bila hirmetê û rêzdariyê ji xûna şehîdê ku hatin dayîn re bigirin û bibin yek da ku karibin vî gelî xilas bikin ji vê bindestî. Eşref Husnî wek rêveberiya Nahiya Çelaxa ya PYD'ê. Li vê dê em kar û xebatê xwe yê siyasî dimeşênin. Yanî em bê vê bêjin. Niha rewşa Rojava em kare hinekî li ser biaxivin. Rojava ji 2011 ve di bi destpêkirina şoreşa Rojava re yanî rewşek Sûrî de derket şerekî em karin bêjin bi navê serhildanê bû piştre em karin vê bêjin bû wek şerê navxweyî yanî di vê dê de me jî wek gelê Kurd bi navê şoreşa Rojavayê Kurdistanê me dest pê kir. Heta asteke herî baş û hêja gelê me şoreşa xwe birêve dibê. Lê di vir de em hokarê bijê rewşê siyasî şerê rewşê siyasiyê ku di nav Kurda de derketin ti encamên bêjên baş nehatine girtin. Di vir de bû weke yanî şerekî siyasiyê navxweyî. Di vir de nelevkirina aliyan, nelevkirina rewşê siyasiyê nelevkirinê di vir de çêbûn û ev demek dirêj e jî civaka me ji van rewşê siyasî, ji van rewşên ku di nav gel de derbas dibin ne nabe cihê rehetiyê, nabe cihê kêfxweşiyê. Em jî wek partiyeke siyasî ya PYD em daxwaz dikin hemû aliyên siyasî yê Kurdî yê Rojavayê Kurdistanê levrûniştineke hê hêjatir, hê baştir levrûnin. Pirsgirêkên siyasî bi ser hev de werin, nîqaşên siyasî werine kirin, bi hev re derbas bikin û bigihine merheleke baş. Divê weke gotî mîsoger bibe, heke mîsoger nebe di va 21 sala 2021 de bawer bikin em weke bangekê dikin bi sed sala çawa em li paş man em ê bi sed salê dî jî em ê li paş bimînin. Hêviya me ev e ji hemû hêzên siyasî ku bigihina çareseriyekê ji bo civaka xwe, ji bo gelê xwe koçberî gelek cem e çêbû. Xêzantî gelek ceme çêbû, şehadet gelek ceme çêbûn. Yanî em karin bêjin de civakê gelek kişandiya. Em jî ji vir û pê de dibêjin ev kişandina êş û azer û kul û derdê ku me dîtin di bin navê van siyasetê ne baş re bûn. Yanî ji nezanbûna siyasetê bû. Em vê jî dibêjin bila hemû civakê me arîkar bin bi va hêzê siyasî re. Bikaribin bi yekîtiyeke xurt em vê rêveberiya xwe ya xweser birêve bibin.